Bernamê Pêşeng. Zanayên misilmana lê serdemê xîlafetên îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê Pêşeng dê serbûra dahênanên zanayên misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê Pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, Elhamdulillah, weselat weselamu ala Rasulillah, Rêzdaran silav û rehmetêd Xwedê li ser in ku bin. Xweşhal û bextewerîn xeleke Xwedî li bernameyê pêşeng gihiştîne êk. Di xelekên borî de me behsê yek li zana û dahêner û pêşengên mezinên me misilmanan kir, zana Cabirê Kurê Heyan e, damezrênerê binemayên zanistê kîmyayê. Me behs kir ku Cabir yê Bernyas e, babê zanistê kîmyayê û mezin û şêxê kîmyazanan. Me behsê hindê kir ku serdemê wî de zanistê kîmyayê têkelî xurafatan, têkelî karê sihrî, têkelî cadûgeriyê bibî û xelkekî hizir kir ku her êkê di vî biyavê henê de kar biketin, yê peywendiya digel cûnûka durist ketin û yê karê sihrê radbîtin. Zana Cabirê Kurê Heyane me behs kir ku rolekê berçav gêra li pêşêxistina zanistê kîmyayê de û çiya bilîmetî û zîrekî û şarezayî û taxîkirinê xwe yê berdewam vî zanistê girîng li xurafata û hizrên aşûpî û karê sihrî rizgar biketin berev zanistekî serbexwe û berev zanistekî mifadar û mifabexiş bo mirovayetî û bo komelgehê. Me behsê dahênanê wî kir. Ev dahênanê ku wî encam day di jiyana xwe de. Me behsê pertûkê wî kir, berhemê wî kir ku karîgeriyeke mezin bi cih hêla di biya vê zanistê kîmyayê de. Û me behsê hindê kir ku amêrê elembîq, amêrê dolopandinê dahêna û dirust kir ku ev amêre di biya vê pîşesaziyê de gelekî giring e tê de bikarînan bo lêkcudakirina madan. Taybetî di biya vê neftê de eger em behs keyn ev amêre Tê de bikarînan bo lêcudakirina berhemên neftî, nefta reş bi rêka vî amêrê henê ku zana Cabirê Kurê Heyanê dahênayê û dirust kirê, bîte nefta spî, bîte panzîn, bîte gazwayil, bîte ziv, bîte qêr, bîte madê plastîkî heta dîmayê ka çend berhem li nefta reş dirust bin rêka vî amêrê Cabirê Kurê Heyanê dahênay têne berhem înan. Û di biya vê dermansaziyê de ev amêrê henîş gelekî giring e. Modelê lêk têne cudakirin û têne bikarînan têkelkirin bo dirustkirina daw û dermanan. Ev bijîn dahênanê wî gelek zor in. Me têroteselî di xelekên borî de behs kir. Ber hindê em naçîne ser têroteselî belku di vê xelekê de dihên behsê êkil zana û dahêner û pêşengên diyên me misilmanan kin di dîrokê de ku bavê pizîşkan yê navdar e. Ew îş pizîşkê navdar Ebûbekirê Razî ye ku dîroknivîs hemî li ser hindê êkdeng in ku Ebûbekirê Razî pêşengê pizîşkên şaristaniyeta îslamî ye û lewmaş nasnavê bavê pizîşkan lê tête danan. Zerkel bi dahênerê zanistê pizîşkê datnîtin di cîhana îslamî de. Çunkî di vî biyavî de Razî wekî mewsûeyeka zanistî û wekî qutabxaneyekê ye û li rojavayê di Galînûsê Ereb tête niyasîn û têxine rêza babên pizîşkiyê ku dibîte êkil çar babên zanistê pizîşkiyê di dîroka mirovayetiyê de her wekî dîroknivîsê îngilîzî û pisporê dîroka pizîşkiyê William Osler dibêjîtin pizîşkî berzebî Boqratê bi dest ve îna. Pizîşkî mir û nema Galûnisî zîndî kireve. Pizîşkî perş û bilav û têkelî êk bî belê razî kom kireve. Pizîşkî ya pir kêmasî û ne timam bî belê Îbn Sînayî ku êk li pêşengên diyên me misilmana ye timam kir û kêmasî lê nehêlan. Her dîsan rojhelatnasa Elmanî Zigrid Hunke dibêjîtin, Razî babê mezinê hemî pizîşkên cîhanê û dinyayê ye. Û ev zanayê mezinê me misilmanan berhemê wî û pertûkê wî 400 sala li Ewropa jêderên serekiyên zanistê pizîşkê bîn û mirovayetî lê mifadar bî li ezmûna zana Ebûbekirê Razî. Her dîsan di jiyana xwe de Ebûbekirê Razî pitir 200 berg û berhem û pertûk û peyamên zanistî dinivîsîtin li wan biya vê zanistê pizîşkiyê de û biya vê dermansaziyê de û zanistê kîmyayê de û her dîsan biya vê felsefê de û biya vê exlaqî de û heta dîmahiyê ew zanistên ku ew tê de şareza di wan hemî biyavan de berhemê teyn û pertûkê dinivîsî û mifayekê zor gihande komalgehê û mirovayetiyê hemiyê. Belê, navê wî yê timam Ebûbekir Mihemed kurê Zekeriyayê Razî ye, li sala 250 mişextî beramber 864 ê zayînî li bajêrê Rey li Xorasanê li welatê Firsê tête ser dinyayê. Di wî serdemî de ku serdemê Ebasiyan bî ev bajêrê Rey gelekî bi navûdeng bî pêşkeftineka mezin bi xwe vedibînîtin ku tê de çendîn mizgeft û nexweşxane tê de têne avakirin û têne duristkirin. Zana Ebûbekirê Razî her li zarokîniya xwe xwedan hizreka baş, xwedan bîrdankeka bi hêz, xwedan hizrûbîrên berfireh bî, hizreka tîj li dev hebî. Hez li fêrbûna zanistî û zanînê dikir. Lewma ji dêbînîn di jiyana xwe de gelek zanistan taqî diketin, şarezayê di gelek zanistan de peyda diketin. Li wan zanistê bîrkariyê, zanistê endazêriyê, zanistê pizîşkiyê, zanistê felsefê, zanistê kîmyayê, zanistê gerdûnnasiyê, Zanistê mentiqî her di biyavê şi'rê û edebê û muzîkê de şarezeyeke baş peyda diketin, yanî dibînîn wekî mewsûeyeke mezin a ilmî û zanistan e. Ev zanayê mezin zana Ebûbekirê Razî li zarokîniya xwe de hez li kor û danîştinê zanaya işt kir û hez kir têkeliya mirovên maqîl, mirovên xwedan merîfet û dinyadîtî, mirovên ku zanîn û zanist li dev hey, Hez kir têkeliya wan biketin, hez kir merîfetê û zanînê li wan werbigirîtin û û jiyana xwe û kesayetiya xwe pê ava biketin û zanistê xwe pê berfireh biketin û zor biketin. Gelek caran hevalê tu yî da bêjin Ebûbekir tu her gavê zanistekê dixwînî, tu her gavê diçe ser zanistekê, êk zanist bixwîne, şarezayît êk zanist da bike. Ew da bêjîtin hemî zanistan peywendiya bi êk ve heyî. Û her zanistekê ji mifayekî taybetê hey bo komalgehê û bo mirovayetiyê. Ez hez dikim hemî zanistan de şarezayiyê peyda bikim. Ez hez dikim mifayekî zor bigihînime komalgehê. Û her gava ez têm van zanista dixwînim û tê xwe tê de şareza dikim, ez hest bi hindê dikim ku kêmasî li def min hey, ku geleka may ez fêr û zanistî û merîfetê bibim di van zanistê tenê de. Gelek zanistan li bajêrê Rey Zana Ebûbekirê Razî fêrê dibîtê. Belê têhnatiya wî û ev şewq û viyan û hejêkirina bo zanînê û zanistî hey naşkênîtin. Berhindêş hizrê di hindê de biketin ku qest kete bajêrê Bexda ku di wî serdemî de Bexda paytextê dewleta Ebasî bî. Bexda gelek bi navûdeng bî, bingehê zanistî û zanînê bî di cîhanê de. Şerq û xerbê dinyayê xelkekî qest kire bajêrê Bexda bi wergirtina zanistî û zanînê. Zanayê mezin di vî bajêrê henê de peyda bîn û û tê de ders û wanên zanistî pêşkêş dikirin, vekolînên zanistî encam didan, berhindê razî diçîte bajêrê Bexda û dirêjî dide dîvçûn û daxistkirina zanistî û zanînê. Li bajêrê Bexda Ebûbekirê Razî merîfeteka kûrtir, zanîn û zanisteka berfirehtir fêr dibîtin û ezmûneka baştir werdigirîtin. Û li wêrê li kor û danîştinê zanayan de pişikdariyê diketin û çavê wî bi gelek zanayê mezin dikevîtin li wan zana Eliyê kurê Rebenê Taberî ku êk li navûdengtirîn nûjdarên bajêra Bexda bûye li wî serdemî çavê wî vê dikevin û dibîte qutabî li dev vî zanayê mezin û ezmûneka baş a pizîşkî lê werdigirîtin û li merîfeta wî û zanîna wî di biya vê pizîşkiyê de lê mifadar dibîtin û fêr dibîte hindê ku Pizîşk divêtin êkem car vekolîneka têr û tesel û ya tevger li ser nexweşî biketin bo yekê bizanîtin egerê serekî di nexweşkeftina wî û êş û azarê wî çi ne. Bo hindê de çareseriyeka guncayî bo dabinîtin û dermanên durist bi detê da ku zîtirîn wexit çareser bibîtin. Navûdengên Ebûbekirê Razî belavet bin, taybetî biyavê pizîşkiyê de. Û digihîte ber guhê xelkî ku êkil pizîşkên şareza û zîrek ku lê hatiye. Berhindê di wî serdemî de emîrê Bexda daxwaz ketin, banghêşt ketin û pisyarê lê diketin bijîtin kîj cih yê guncayî ye ku ez nexweşxaneyeka mezin a pêşkeftî lê durist bikem. Razîş dibêjîtê çend rojekan delî vê bide min ey emîr. Û çend rojeka delî vê detê û rot bîtin, hindek parçêt guştî tînîtin, hindek ciha li bajêrê Bexda destnîşanê diketin û çît. Goştî lê datnêtin. Piştî çend roja seredana wan cihat keteve, dibînîtin bes cihekê goştê wê boge nebiye, genî nebiye, bê nekeftiyê. Ev cihên dîke zî ev goştê henê ku lê danay yê genî bî. Berhindê wî cihê hilbijêrîtin ku ev cihê ku goştê de genî nebî û eve êkil şarazayî û zîrekî û bilîmetiya vî zanayê mezin Ebûbekir Razî bo me dete diyarkirin ku radbîtin vê taqîkirinê ser goştî û ser cihê. Bêjte emîrê bêjte ev cihe yê gunca ye bo avakirina nexweşxanê. Çunkî ev cihe keş û hewayê wê yê saxlem e. Zî bi zî êş tê de bilave nabin. Nexweşên ku bergiriya leşê wan ya lawaz bîtin di vî cihenê de dîzîtir hêne çareserkirin. Û ew cih tête hilbijartin û û nexweşxaneya Mu'tazid lê tête avakirin ku nexweşxaneyeka pêşkeftî ye di dîrokê de. Emîrê Bexda rast bîtin bo hindê da ku nûjdarekê bikete rêveber li ser vê nexweşxanê û kete serokê nûjdaran, rast bît nûjdarê cîhana îslamî ku min diketin û berîkaneyeka zanistî bi van nûjdarê tenê tête kirin. Pênce nûjdar têne hilbijartin li wan Ebû Bekir Razî di nav wan pênceha de bî. Ev pêncehê tenê têne kêmkirin bo deh nûjdaran, Ebû Bekirê Razî di nav de bî. Têne kêmkirin bo sê nûjdaran, Ebû Bekirê Razî di nav de bî. Têne komkirin bo êk nûjdarî, Ebû Bekirê Razî dibîte yekemîn nûjdar di wî serdemî de di cîhana îslamî de. Û Ebû Bekirê Razî bîte rêveberê vê nexweşxana Mu'tezid ku êk li navûdengtirîn nexweşxane ye di wî serdemî de û di dûrikê de û bîte serokê nûjdaran di wî serdemî. Û berdewamiyê dede karê xwe, karê çareseriya nexweşan û karê rêvebirina vê nexweşxana giring û mezin li bajêrê Bexda. Bi vî rengey navûdengên vî zanayê mezin Ebûbekrê Razî berbilavtir dibin, çunkî bûye rêveberê êkil nexweşxanêd mezin û giringê li bajêrê Bexda û dibîte serokê hemî nûjdaran di wî serdemî de. Belê, dihêne li ser kesayetî û rewştên bilindên vî zanayê mezin Ebûbekirê Razî. Tête zanîn ku Razî kesekî hêmin û li ser xwe û aram bûye û her gav hêvî û mêd dibexşîne nexweşan û li pitir hemî kes û pizîşkan girîngî dida hest û dil û derûnê nexweşî. Vê çendêş welê diketin ku pertûkekê binivîsîtin bi navê Et-Tibb Ruhanî. Her dîsa qutabiyê dixweş Han didetin ku reftarê û serederiya wan digel nexweşan de ya ciwan bîtin û têbîniya kesanên hejar bikin û destkurt bikin û hevkarî û komakiyan bo bikin. Kar li ser hindê diketin ku hêvî umêda bexşîde nexweşî. Pêşî ku dermanî bidete nexweşî, ewî hêvî umêd dane nexweşî ku dê çareser bîtin û çareserî dê bo hête dîtin û hêvî umêd û geşbînî bo nexweşî peyda dikir û êş û azarên Hejar û feqîr û nedaran lê sivik kirin û birînê dua kêm dikirin. Gelek nexweş hebîn, hejar bîn, taybetiya vê dan emir da qest kene nexweşxaneyê bo wergirtina çareseriyê, ew wî wekî dizanî ku nexweş yê hejar e, yê nedar e yan yê dan emr e, da rabîtin mûçeyekê û harîkariyekê bi wan pêşkêş ketin û da û dermanê wan da bê beramber pêşkêşî wan nexweşan ketin û gelek cara ev mûçê ku dewletê bo terxan kirey wek mûçeyekî heyvane bo karê pizîşkê ew da rabîtin li wî parey dete feqîr û hejaran û dakete mûçeyek bo kesanên dan emir bo yekê ku jiyana xwe birînêt wa yê dikir hindek li wan birînan lê bêne çareserkirin û sivik bibin li ser wan. Û ev zanayê mezin her dem digote qutabiyê xwe ka çawa hîn serederiyê digel zengîn û kar bi destên dewletê diken, wetovîş digel hejar û nedarên xelkê xwe, welatê xwe, civakê xwe biken. Û li ber vê çendêş radbîtin hizrê di hindê de diketin ku pertûkeka dî binivîsîtin bi navê Et-Tibb el-Fuqera anku nûjdariya hejaran ku tê de behsê li hindê diketin ka çawa serederiyeka dirust, serederiyeka ciwan digel nexweşên hejar bihête kirin, pêtiviyên çareseriya êşê di wan çi ne û çawa reftareka ya ya ciwan û ya baş digel wan de bihête kirin. Her li dor rewişt û pile û payê pizîşkiyêş ku di civakê de ka çawa pizîşk reftarê û serederiyê Digel nexweşî de biketin radbîtin pertûka kodî dinivîsîtin bi navê Exlaq Tabîb anku rewiştê nûjdarî û di vê pertûkê de gelek bijîn yê behs kirî ka çawa nûjdar serederî û reftareka durist û rewiştekê bilind. Pêşkêşî nexweşî biketin û seredereke ciwan digel nexweşî de biketin. Doktor Raxib Esarcanî li bara Razî ve dibêjîtin, Razî bi tenê pizîşk nebî, tenê mamosta nebî, belku dahêner û pêşengekê rewiştî û exlaqiyê dîndarane bî, bi temamiya ramanên mirovbûnê mirov bî, bi rengekî wî bi tenê şiya şaristaniyetekê berpa biketin. Ji egerê wê mirovbîna li dev wî hey ku tevaya biyavên jiyanê de reng vedabî. Bi vî rengey Doktor Raxib Esarcanî behsê Ebûbekirê Razî diketin. Belê rêzdaran xwe dê hez ketin dê di xelekê dibihê de heyne li ser programê taybetê zana û nûjdarê mezinê me misilmanan Ebûbekirê Razî keyn digel nexweşan de ku şêwaz û bernameyekê taybet yê hebî digel nexweşan bi kar tîna. Her dîsan di behsê li dahênanê wî keyn, taybetî biyavê nûjdariyê de ku çendîn dahênan encam dayne li wan encamdana neştegeriyan ve dirîna birînê di xelkê, her dîsan rêvîkên ajelî bi kar tînan bo dermanê û bo heban ku ev rike hebit kepsûl têne bikarînan bes wî serdemî de ev tişte henî nebî ewî rêvîkên ajelî bi kar tînan wekî hebê di kepsûl lê dikirin û dane nexweşiyan bo çareseriyê. Belê rêzdaran bi vî rengî em hatine dûmahîka xeleka evro heta xeleke kadî bimînin şad û bextewer.